فاشیزما AKP MHP ji bo vîna gelê Kurd bişkîne pêşengên wan her tim dike hedef bi hincetên cuda bi ser malan de digirin wan derbidikin û bi fermana Erdogan jî dadgeha dewleta Tirkiye wan ceza dike tenê di nava 4 salên dawiyê de di encama oparasyonên qirkirina siyasî de 20,000 HDP'yî hatine binçavkirin, ji van 10,000 hatine girtin di nava van kesên hatine girtî de jî hevserokê berê yê giştiyê HDP Selahaddin Demirtaş û fügen yüksek dajı heye. Nahêlin Kurd li Bakurê Kurdistanê siyaseta demokratîk bimeşînin. Rojane endamên HDP tên binçavkirin û girtin. 25 vê mehê jî 5 kes li bajarê Edanê hatin binçavkirin, sê jî bi bihaneya endamtiya rêxistinê hatin girtin. Pênşemê HDP raporek li ser van girtin û binçavkirinan duparve kir. û diyar kir ku di nava 4 salên Dawî de 20,000 HDP'yî hatine binçavkirin, ji wan 10,000 kes hatine girtin. Desteserkirina biriya qeyûman ku notê debaxa 2019 dest pê kirî, sala 2020 jî dewam kir. 37 hevşaredarên HDP hatin girtin. Li 48 şaredariyan qeyûm hatin danîn û hettanha 17 hevşaredarên HDP'yî girtîne. Hevserokên berê yên HDP, Selahaddin Demirtaş û Figen Yüksek Dağ jî di nav de 17 parlamenterên HDP'yî herî kêm yek ji wan 4 sal heta 15 salan ceza li wan hatin birîn. Tevî gelek caran ev kesên navborî derqanûnî tên girtin jî lê nayên berdan. Ev yek herî Dawî bi biryara dememeyê ya derbarê Selahaddin Demirtaş de şên berbû. Herûha vê dawiyê jî têkoşera Kurd Leyla Güven bû qurbana vê siyaseta desthilatdar û tevlî karwana qirkirina siyasî ya dewleta faşîst bû. HDP di rapora xwe de teqez kir ku desthilatdariya faşîst a AKP MHP dadgeh û hêza polîsan xistine bin kontrola xwe û li gorî ermancê xwe yên siyasî endamên HDP digirin û bên çav dikin.